Silav û rêz ji bo hemû geştyara. Spas ji bo keda komîteya amadekariyê re. Gelê me yê rûmet, dayikê me yê bi rûmet, xort û ciwan û mîvanê me yê hêja, xwe hemû giştî bi xêr hatin, ser seran ser çava hatin. Newroza we pîroz be. Newroz jiyana nû ye. Newroz roja azadiyê ye. Di şeşê jina Amînê li Kurdistana Rojhilat seranserê Îranê, li Kurdistana Bakur û li Wanê jinê gelê Kurd jinê Kurdistan bi cil û bergê reng û reng qada Newrozê tije dikin, Newroza me pîroz be, jin jiyan azadî. Di vê derê de Silav ji hemû her çar parçeyê Kurdistanê re, silav ji zîndana re, silav ji hemû girtiyên siyasî re. Em dibêjin Newroz roja azadî ye. Ji bo hemû girtiyên siyasî re Newrozê de em têkoşîna azadiyê bilind bikin, em bên teşîdê re na. Gelê me hêja, gelê me hêja, xort û ciwan o, hûn dizanin ku Newroz di jiyana gelê me de her daîm roja şahiyê bû. Lê belê îsal, lê belê îsal Newroz roja şînê ye, em gelê me şînê digire, em di şînê de ne. Li Amedê hetanî Efrînê Hetanê jîn derese erdheja sedsalî bi sedhezara gelê me jiyana xwe da, gelê me mir. Bi sedhezara gelê me birîndar in. Serê gelê me sax e li Amedê hetanê Efrînê derbaziya ji gelê me re. Gelê me yê hêja, dayikên hêja, dayikên hêja. Erdhêja sedsal ya şeşê Sebatê di sed salî de carekê bû. Êşa gelê me nê tarîfkirin. Ancax merî wê êşî biwine, merî vê êşê bijî. Di erdhêjê de dewlet tune bû. Dewlet dereng hat, dereng vala hat. Mîllet bi vî derî bû. Li Wanê hetanê Şirnexê, hetanê Wanê mîllet li dest Serhedê bû. Spas ji bo piştgiriya mîllet re. Gelê me yê hêja, xort û ciwano, xort û ciwano, me re çi gotin me yayla xwe re dizanîn. Gotin ke me heta niha digot ke me heta niha digot ke Xwedê zewalê nede dewletê. Lê evê vê şûnde em nabêjin Xwedê zewalê nede dewletê. Em ê bê Xwedê zewalê nede mîllet, mîllet biçe bû, dewlet tune bû. Gelê me yê hêja, gelê me yê hêja, hûn dizanin ke hilbijartina 2023 em nêzîk e. Lê belê stratejiya Îtîfaqa Cumhur li hundir li derve li ser tunebûna gelê Kurd e, li ser tunebûna destketinê gelê Kurd e. Îtîfaqa Mîllet, Îtîfaqa Mîllet stratejiya wê dibêje ku barê demokrasî li ser milê Kurdan e, nehfeta wê li ser nû e. Stratejiya me yê çi we? Hûn dibêjin çi di hilbijartina 2023 de tenê akp ne, em hemû partiyên sîstemê di sandiqê de têk dibêjin, hûn dibêjin erê? Zor spas. Stratejiya gelê Kurd ya siyaseta Kurd tenê tenê bira akp wenda neke, bira hemû siyasetê sîstema rejîmê wenda bike, bira piştgir bila Rojava, bila Başûr, bila Rojhilat di navbera siyaseta Kurd de be, banga me ev e ji wan re. Em dibêjin, em dibêjin ke gelê hêja xort û ciwan o li Bursayê, li Bursayê li dijî Amed Spor. Êrîşeka nîjadperestekan em yek li bin şerde nadikin. Amed Spor rûmeta me ye, helwesta Amed Spor helwesta gelê me ye. Rast û rast serketî ji me re.